Ê Melê Mistefa Elî bû. Ê Melê Zendê bû. Me malgî girtine bi serî xwe me bini tiji kiriye. Me nihat gilê kiriye pî xwe me zirîqe kiriye. Me qiçik xwe dan dikirin em diçûn ve deme em ji palê diçûne newalê. Me newal berkol dikir. Me dihat nan dikir. Me firavîn çê dikir. Ê me qiçikê xwe çûçik aş dikirin yanê berre me dimêjan me cara şîr nedikirî. Bi serî Xwedê yanê zilmê ge midiyê yanê ne keçî midîne ne bûkî midîne. Heta vê gavê em î di zilmê de ne. Bi serî Xwedê yanê min di qiçik yek behs hebû îzikî min de bû yekî yanê min cocehan bi serî xwe ve dikir min dibire erda. Min diçû li wê derê pele dikir. Min pûş li jêr dikire talde Manê ger ro nedê min dikire xewê min pala xwe dikir min dehe hemê genimî xwe diçinîn min dikir ne xwe mir ez jê digerîm dihatime mal. Ez dihatim min evîrê xwe distira min dihat nanê peyayê min hew kulfetê min diçûye werşê kevra min diçû nan dikir heta ge ji hewê dihat. Min firavîn vê re hazir dikir me tev hev rûnişt dixwar. Û vê gavê tey diyê zilmê ge em tê de ji berê xerabtir e. Weleyî êla me dew sê nefs bûn. Min ji giş toka re nan dew yek tûr ard min piyekî dikire hevîr distira û min dikire nan û şebaba û qîska û bûka giya dixwar. Nizanîn nên bikin em ço bikin. 700 dar me li have çandibû ber çeta. Min dew yek roa haşa pê kera teneka av dida. Îsal zêtûnê me ar vê xistin giş ewitandin. Dê em kê ku ve herin em ço bikin tiştî me yê dijî tune bû em pê biîşin. Em pê dewerê xwe û mala xwe û ewê xwe diîşîn. Saet pênca ez radibûm weleyî heta heyşta bi hêvarî. Ne tu bêjî yanê me xew dikir heta ve deme îva vê xew ranabin. Wî kêf dikine wele. Zilmê ge me diyê yanê em bêjin ecêb dibînin. Serî Xwedê. Ez dihatim nîvrê. Pez nîme hebû, min pez didot, min çêl didotin, min şîr dimeyand. Ke sibe de wa şîre ke mast ke ez ke birbang de ram dêw bikilê pê meşkê textî û we rûneke biçûa êfrîne. Navê me Ewaş Mihemed Zekeriya ye. Emrê min 39 sal e. Û em di gund de bi xwe eyşiyane, yanî em bajar de neeyşîne. Teb'en teb'etê bajêr ne wekî gunda ye, gunda pir xweş e. Yanî ê bajêr tu ne şixulî tu wê de wê rûyê tu tim pirçî yanî tu nikanî xwe îdare kî lê bes gund dikanî xwe îdare kî. Bi tev çandê, bi tev tiştî yanî her tiştî dikanî xwe îdare kî. Dikanî cîranê xwe jî teve xwe rakî. Em bên di vê gavê tu çandinekê bikî, bextenîze hev reşa de, hev tişte tu biçinî, tu tevî cîranê xwe rakî, nêlibî bikire. Lê bes hema bajêr nikane wî karîkî bike. Tebîetê gund pir xweş e. Dikanî nên bikî, dikanî her tiştî bikî. Sehê em negihîştin wî karî lê bes em zanin yanî ew tişta gî heye. Em zanin bi wî tiştî me re kane xwe pê biîşîne. Lê hema wekî din bajêr tu nikanî xwe bi yekê biîşînî. Tebîetê bajêr ne wekî gund e. Gunda pir xweş e. Em bên çêle çêlê bihewînî, em bên tu pêz bihewînî, tu şîr bimeyînî, tu tu bi saenek mast tanî xwe kanî xwe wê şevê îdare kî. Lê bes hema bajar nikane xwe îdare ke wê bi saenê mêst. Bajar ez cem min pir zewr e yanî gelek tê de biîşe û ez bi xwe di gund de diîşa me. Cem min çêl jî xweş e, winî pêz tu bidoşî, tu winî çêl şîr bimeyînî, tu yanî wê sibê zû pê çay û ewê bixwî pir xweş e. Lê bes hema bajêr tu nikanî. Yanî bajar ji zor e, şixul tune be tu rûniştî zor tu xwe biîşînî, zarokê xwe biîşînî. Lê bes hema li gunda tu kanî yanî qe jinê te mehekê jî neşixule tu kanî xwe îdare kî bi rêkê xwe ez karim xwe îdare kim û ez karim xwe biîşînim ger pere jî qet tune bin ez karim dîsa xwe biîşînim. Lê vêrê çandan heye, pale heye yanî her tiştî tu hew bikî xwe kanî pê îdare kî. Lê bes hema bajêr tu nikanî xwe pê îdare kî. Wekî din jî heve wene sibê zû yanê radibin yanê sihetê xwe alî nexweşiyê ve yanê sihetê te xweş dibe alî gunda wî bayê xerîbî li te dixe bi sed bajarî dike yanê bajar te tim ti hundir de bi hundir de bî heta tu tê gund cewî te dixeyre tu tevê nexweş dibî yanê tebîetê xwedrî gund tu bixwî ne wekî î tu bajêr bixwî bajêr gî bi gî bi bi dermê ne gî bi derze û zorî cebeşekî tu bikirî tu hey tu pê disemimî tu qawînkî bikirî tu pê disemimî. Bes hema wî bajêr tu zanî gî bi destî te ye, tu zanî gî bi hewê te ye tu dixwî. Yanî tebîetê gund ji pir ji ê bajêr xweştir e. Tu gî bi destî xwe çêdikî gunda. Yanî ger dimsê bi ecan e, ger dimsê bi tirî ye, eger çi ye yanî gî tu bi destî xwe çêdikî tu zanî tebîetê te yanî saf ye, xweş e. Yanî tu dixwî tu jê hew dibî. Hê yanî moralî te rind dibe. Me hew dikir, me erdê xwe diçandin, mesel me pale dikir. Ê me em sibê saet saet sisiya radibûn, em diçûn pezê me hebû, çêlê me hebûn û me didotin me yanî meselen pezê xwe doxir dikir me dişande çolê û me meselen em hîvrê dihatin me dîsa pez didot. Me çêlê xwe didotin, me dew dikila, me şîr dimeyand, me karê xwe gî dikir û meselen em bêjin me pir zilm dî, wekî gotî berê ne wekî vê gavkê bû, vê gavê meselen îşet rind e, me re keyîf ye, berê me nan dikir, me kar gî dikir, me kar ser agira dikir. Me her karek me bi êgir dikir. Xwaz tune bû, tiştek tune bû, berê zilmetê pir bû. Êzing me diçû çolê tanîn. Çolê çiyê. Me êzingê xwe jî diçû çiyê tanîn. Lê me pê piştê xwe tanîn, carna me pê serê xwe tanîn, paşa me pê kera tanîn. Yanî me karî pir kiriye. Welelezîm.